Li Enqerê lûtkeya berhemên nîşankiriya coğrafî hate li derxistin. Her cure berhem divê pêşengehê de hate pîşandin. Di nav vana da zebeşên Amedê û biryana Sêrtê gelek eleqeyek dît. Xeyrî vana, xwarin û vexwarin, berhemên dest yê kevne şopî û her wekî din berhem li vê derê hatin pêşkêşkirin. Ev festival gelek li gorî dilê beşderbûnanin. Amedê em hatine vedî, navê Diyarbekir, peynîrê, mezdeveşê Diyarbekirî, qedayîfê Diyarbekirê û birinca Qerecdağê manî, ji bo tanîtimê Standa Kurdan bi xwarina gelek eleqe dibîne. Li her derî beşdarvan hene. Penerê Wanê jî li vê derê bal dikişîne. Jûra bazirganiya Wanê jî hin berheman li vê derê pîşan didin. Van ticaret sanayi odasıya Wanê em şandevra, em senavê odê hatin. Qavut, mirtoğa, keladoş, adeten van pendiri, me pendiri haniye, pendiri sirim, pendiri Wanê. Ev festival gelek bala kesan dikişîne. Yên ku beşdarî ve peşengehê bûne xwarinên xwe jî bê pere îkramî mişteriya dikin. Jivan Esma Karaca dibêje ez birçî hatim ana têr diçim. Li vê derê biryana Sêrtê çê dikin, ka çawa çê dikin em temaşe dikin. Mamo viya çawa çê dikin biryanê? Ben biryanê tanûrê de çêdikin. 2 metro tanûra me kûr bin erdê de. Em goştê berxê salê çêdikîne. Parê em biryana me zef taze ye. Em tercih dikin herkes jî were bixweciyê me. Jî kes Enqerê heye çuqur bar. Em bê derê ne. Çêkirina wî çawan e? Yani Çêkirina wî em hikmê buxarê çêdibe. Agir nabînit. Qazana me heye em dêxin binê de te jî av dikin. Em dî alê de alqênîne. Serek kapak ditenîn sepê çamûrê kapatmış dikî. Bûnî hewa nastênê qenera taze çêbeye. kek şefî xana li vê derê karê biryanê dike. Bes dike dibe duh bê pere bû, îro bi pere ye. Sadece spesiyel dibek kahvemiz. Bunun gibi hocam 47 çeşit kahvemiz var. Di vê zirveya berheman da li her derî tiştekî taybet mirov dikare bibîne. Her dever rengê xwe bi berhemên xwe diyar dikin. Festivala navnetewî ya xwarinên gelerî li vê derê bi vî şêwazî derket peş mezî xweş nîşanî we bidin. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.